Çanda Kurdan em bi nifşên nû karibin bidin famkirin, bidin nasîn ev barê ser milê me ye û ê ku niha rewşa ku em lê dinêrin elbettekî rewşenbîrên Kurdan, rewşenbîrên Kurdistanî divê seknekî xwerexnedayînê bide û têkoşîneke hê zêdetir pêş bixînin. Elbettekî ev ne hêsan e û bi tena serê xwe em nikarin bêjin ku tenê ev barê rewşenbîra ye lê di têkoşîna gelê Kurd de bi rastî jî kêmasiyeke herî zêde di qada rewşenbîriyê de, di qada wêjekaran de derketiye. Ji ber wê sedemê jî daxwaza me, hêviya me ew e ku ev kongre û rêveberiya nû jî ji bo ev kêmasiyên ku heta niha hatiye jiyîn pêngavekî dest pê bike û bibe bersiv ku ev têkoşîn bi awayekî hê xurt berdewam bike û elbettekî.